Silav û rêza bo we tevdan guhdar û temaşevanên me wekî me da diyar kirin ji xwe em ê behsa bîstê Nîsanê roja cejna Çarşema Sor ku wekû îro ye li gel me birêz Silêman Hemo hevserokê Mala Êzidiyan li herêma Cizîrê bo gingeşeyên zêdetir û agahiyan em nas bikin werbigirin ji birêz Silêman roj baş û cejna Çarşema Sor li we pîroz bike. Alo. Roj baş birêz Silêman cejna çarşema sor li we pîroz be. Alo serçava serçava. Em destpêkê ji we bipirsin birêz Silêman giringiya cejna çarşema sor di ola Êzîdî de hûn ji me re behsa giringiya vê cejnê bikin. Te piçkekî dengê xwe bilind bike ez ji ber ge hinek peyv nagî yanî hinek axaftin nagê min hebekî dengê te wek dûr e. Deng wisa baş e. He? Deng wilo baş e. Alo. Baş e baş e. Em behsa giringiya cejna Çarşema Sor di ola Êzdî de bikin hûn ji me re bêhtir şîroveyê bikin. Baş. Roja xêr berî giştî işte estaz yesfen. Çarşema sor li hemû miletê Kurd pîroz dikin û bi taybetî jî miletê Êzdî. Bi rastî yanî cejna çarşemê cejneke dîrokî û pir giring e di ola Êzîdiya de û em bêjin dîroka a Kurdî û mitrayî giştî de. Ji ber ku çarşem destpêka sala nû ye. Li cem me Êzîdiya di salnama me me de. Di aliyê dîrokî de çarşem em dibînin wek roja afirandina kinyatê em jê re dibêjin. Yanî yewm xelq el alem yanî dinya di vê rojê de hatî afirandin ji aliyê xwe de ji aliyê Xwedê Teala. Yanî di vê roja çarşemê de destpêka jiyanê, destpêka wek dibê destpêka heyatê, destpêka jiyana nû yê. Giringiya çarşemê her wekî dijî tê ji diriya rê û resmê wê de gelek rê û resmê wê hene. Wek em dibêjin hêka rengî dikin, serî didin gorê xwe li Şengalê ya jî em bêjin li perestgeha Laliş 365 mûma vê dixin. Ew jî nîşana rojê salê ne, 12 hêk li wir tên rengînkirin, ew jî nîşana 12 mehê salê ne, ewana jî dabeş dibin ser çar sênîka her yek sisê, ew jî herî sênîkek nîşana awerzekê yê demsalekê yê û her sê hêk jî her yek sê meha nûner dike. Baş e. Navê cejna Çarşema Sor çima ev nav lê hatiye kirin? Gelo taybetmendiyek wê heye heger hûn ji me re bibêjin? Erê te zanî çarşem bi gelek nav e. Em yanî êzdî em dibê çi navê xweş gil çarşemê tê. Em jêr dibîn çarşema serî Nîsanê. Ji ber ku di wek dibê roznama me de ya jî salnama me em dibêjin yekê Nîsanê cem me çardê ê roznama anha gebkar tê li hemû welata. Ji ber ku em 13 roja dereng dibin salnama a ana wek bê em li vê derê jî bi kar tînin. Yanî çardê me çardê mîladê yekil cem e. Em jê dibin çarşema serê Nîsanê bi teqwîma a rojhilatî. Ji ber ku yekem çarşem di teqwîma rojhilatî de piştî çarda çi çarşembê piştî piştî sêzdê mehê çi çardem çarşembê ew çarşema cejna me yî. Ev ya dibê çarşema serê Nîsanê û li alîkî dijî hinek jê dibin Belê. Sersal ji ber ku em bên wek mişter niha pêş kir nû 365 şem'e mûm tên vêxistin nîşana saleke nû yê. Em jê dibîn sersala Êzîdiya ji ber ku di vir de cîhan hatî afirandin. Û navê wê jî çarşema sor jî ew jî em dibên wexta Xwedê dinya çêkir, cîhan çêkir, kinyat afirand. Adem bi rih nekiribû pêşî. Bi ferwareke ji Xwedê dûr em dibêjin Tawisê Meleka Dilopek xwîn bera ber rihê Adem da û Adem birih kir û ji Adem îca wek bê ev Ademîzadî giş çêbû û ew jî roja a afirandina kinyatê Yewmil Xelîqayê yan ev navê wê ne. Em hinekî behsa tiqûsan bikin, bawerim te hinek jî anîn ser ziman, heger tiştek hebûn bixwazin bîn ser ziman êvara cejnê gelo hin tiqûsên we hene birêz Silêman? Em behsa belê. Tu dengê me dibihîze? Walla bi zor e. Baş e. Deng wisa baş bawerim. Em behsa tiqûsan bikin. Ji xwe bawerim te hinek anîn ser ziman. Em bêhtir zanibin gelo êvara cejnê hin tiqûs hebûn. Niha hûn bawerim ji xwe hûn li ahengên bawerim ji xwe hûn li ahengên jî em naxwazin we dereng bihêlin gelekî. Em anha li ahengên. Ahengên fermî li ku derê ne û hûn şêwazê ahengê ji me re zelal bikin. Şêwazê wê ez ana dest pê kir, te dîwa ana dest pê kir wek dengê wê tê te. Şêwazê wê axaftin in û peyv in, peyvê mêvanan e, axaftina me ye û sê kom hazir in her şaxek ji şaxê me te dî çar şaxê me ne. Mixabin yek li serê kaniyê bû ew ya çû sê şaxê me ne anha. Her şaxek komek wê heye. Karê van koma heye û her wiha jî Stranbêj hene wek bê em bên hevalê Baranê, hevalê Danîş, Nisrînê, hinek helbestvan hene. Yanî bi rastî û peyvê ê gelek wek bê nûner û kesayetê ê xweseriyê belkî hebin. Yanî bi giştî ev e. Baş e em bibêjin çarşema sor ji çar cejnan yan dibêjin çar cejn bi vê cejnê têna pîrozkirin. Gelo ev rast e? Belê birêz birêz Silêman deng ez dubare bibêjim xuyayî deng ne zelal dikê ji we. Dibêjin cejna çarşema sor çar cejn pê re tên pîrozkirin gelo ev rast yan çawa yî? Ew bi xwe wek mişter got yanî çarşema a serê Nîsanê ya jî ev çarşemba sor em bêjin ji ber ku destpêka jiyanê yî sersal ev yek. Ne? Belê. Û ew roja ku ew roja ku xwîn jî ket rihê Adem, ket qalibê Adem, ev jî dibi cejn ji ber ku Ademî zadî jê çêbû. Û di vê rojê de jî Xwedê dinya ser û ber kir, yanî em dibên temam kir. Baş e. Temam û em û di vê rojê de jî ew Belê. Cîhan ji dirê hatî çêkirin. Xwedê tenê hebû. Xwedê ew dira jî di rengê hêkê de bû. Ev jî roka ev çarşem jî di nefsa çarşemê de roja çarşemê de ew dira teqiya û ji dinya jê ava bû. Ew dira bi banga Xwedê Teala teqiya. Gelek spas Birêz Silêman gotinek dawî ji we bibihîzin. Ser çava ehle û sale pîroz bi cejn li we gişa bibûre belkî deng hepkî me ji hev wek tê nedikîştin da baş bo wa çû serî. Spas dikin birêz Silêman Nehemo careke din cejna Çarşema Sor li we pîroz dikin ji xwe li ahenga fermiyê jî dema xwe ji bo me veqetand spas dikin careke din hevserokê Mala Êziyan li herêma Cizîrê Ku li gel me bû bimînin di xêr û xweşiyê de guhdar û şopînerên me. Piştî vê navbera kurt em xeleka xwe berdewam dikin.